Temaşevanê hêja em li Amedê li navça Reza li gundê Sersingê ne. Em ê niha li gel me dayikek heye, dayikek Şêrîn heye, dayika Eyşan heye. Em ê niha jiyana dayika Eyşan bielimin, dayika Eyşan çi dijî, ji kengî li gundê, temelê wê çend sal e, em ê niha ji dayika Eyşan bielimin. Dayika Eyşan dema te bi xêr. Xêr silamet. Hûn bi xêr hatin. Sax bî gelek spas. Dayika Eyşan em dixwazin jiyana te bielimin, tu çi dijî, tu ji kengî li gundê, ji destpêkê de em dixwazin. Bûyîna min li gund e. Li vî gundî ye. Na. Mala bavê min ba bûyîna min ne li vî gundayî bûyîna min li mala bavê min bû. Erê mala bavê te ji kîja gundî bû? Ji Hesen Axa bû. Hesen Axa. Tu ji Hesen Axa hat bû bûk bû hat vir. Ez bûm. Ez nebûm bûk bû awê revê. We. Çima re? Şev bi ev dagiş kir. Xelkê nehişte em dawetê bikin. Maşala xêrê newînin ê nehiştin. We berdêl kirin yanî. Erê. Me se berdêliya min bû. Em dixwazin niha em jiyana te bielimin. Tu çend sal li vî gundî yî? Tu li gund jiyana te çawa derbas bûye? Hey nebû bi pênce jî hindik maye li vî gunda min. Erê. Yanê çel zêde heyî, çel heyî. Erê ma gelê min a wan mezin in. Tu 50 sal li gund de em bêjin di nav vî 50 salî de tu rojê te çawa derbas bûn li vira emrê te çawa derbas bû? Ê wala emrê me roja me bi kar û bi ewkê derbas bû. Bi kar, bi bêriyê, bi dewêr, bi karê hundir bi wî hawî derbas bû. Bi gede û hûrbûnê de berê fena ana wa rehetî tune bû, av tune bû. Ana rehetî heye, av heye. Zarok me mezin kir, paçê hazir tune bû. Me gi dişuşt, me gi dibir jê kaniya dişuşt, çema dişuşt, em çûn bêriyê. Em ji bêriyê dihatin, em îcarê de nan û de şîv û de serê geda û jiyana xwe me vî hawî dî. Bi halkî rezîlî me dî. Dayika Eyşe Nama em bêjin ku ser heqa zehmetiyê jî car di xweş bû jiyan wê demê. Ê xweş bû. Çawa ji te re bêjim yanî ne wer. Milet ji hev nediqeherî, milet cîran diçûn hinda hev, diçûn şêwrê, diçûn rû diniştin, diçûn malê hev, dibû êvar gil malkê top dibûn, dişêwr dikirin, ana tişkî wer tune. Cîrantî hebû wê çaxê. Cîrantî hebû, ana tişkî wer tune, ana Qehra wan ji hev tê, kes kesî nabîne, her kes di mala xwe de ya wê bajêr ne a wê çolê yî. Ana ji wî ya wî. Niha na jiyana gunda jî bi vî şeklî ye, em bivêjin ku car di hev her kes di malê xwe de. Bela televîzyonê mesela televîzyon di her mala de hene. Her kes rûdine ber televîzyonê xwe her kes yanî gund jî bûne gund jî bûne wek bajaran. Erê erê eyn bûne wek bajaran. Kes kesî nabîne. Her kes di mala xwe de ye. Her kes karê xwe dike. Erê karê xwe dike. Mesela karê gundan niha karê gund çi ye? Vî gundî çi kar heye? Were vî gundî çi kar heye? Ma yekî bêriyê bike bêriyê pezê wan hebe bêriyê dike. Pez tune bi manga didoşin. Rêxê davên. Çisan de a karê vî awî a karê çolê ye. Ji xwe re yekî bîstana deyn datîne yekî daneyne tune bi av tune bi danayne. Mesela jin dikin vî karê ku tu dibêjî niha. Karê jina yê ya. Wexta wexta peya tune bi jin dike. Ê me bi xwe peyê me tune em dikin. Erê. Ê gund peyê wan hebe peya dikin. Ê me peya tune. Ê min sê gedê min di hefsê de ne. Ser çi ketine hefsê gedê te? Ser siyasiyê kirinê. Ser siyasiyê ketinê. Kengî kengî tê de ne? Wele yek way ketî 24 a, 22 da. 22 sal e. Yek jî 18 sal heye. Jin û zarokê wan hene ê girtî ne? Ê yekî heye. Yek a pîreka wî ewa hane. Gedî wî jî ev ê hemêza min de ye. Ê di êk te got 18 sal tê de ye ew zarokê wî hene? Gedê du hewa tune, zarokê wan tune, tew pîreka wan tune. Ew ezebinî ne. Ê niha tu mesele Dibê ya zar bavê wan girtîne û her du dijî ezebin girtîne. Niha de çawa yanî tu li malê tu niha dayik tu tenê di nav wan de yî. Xema min jî nine. Li qarşiya dijmin xema min nine. Hema miletê me doxrî nabe. Kurmanc hev û di nagire, doxrî nabe. Kurmanc doxrî biba, kurmanc hev û di bigirta, kurmanc li pê pehriya neçûya, niha çêbûbû. Niha tiştek çêbû, niha zarokê me jî derketibûn. Hema kurmanc pê pehriya derre, kurmanc çê nabe. Erdogan jî tim pehriya davê yî. Hema em nebên kurmanc giş, em nebên giş yanî hinek jî em bibêjin hinek Na gin ne, na gin ne ma em çima gişa pîs bikin. Hinek jê we re ne, hinek dibin qoricî, hinek dibin nizam çi, hinek dibin mît, hinek dibin filan. Gi pîs nabin kî. Dayika Eyşe niha em behsa em werin ser jiyana te em bibêjin em behsa jiyana te bikin. Ji xwe mesela em bêjin jiyana xweş jî heyî û nexweş jî heyî dayikê me bi vî hawî dijîn bi vî hawî emir derbas dibe. Dema dema te yî gund em bêjin dema te yî gund tu Di ciwaniya te de bêrî hebû, şexre û gêrê hebûn, em bêjin we tevn çêdikir, we we çi palas. Me tevn çêdikir, me kon çêdikir, me tevnê nexş çêdikir, me tevnê geltikî çêdikir, diya min çêdikir, min bi xwe çênedikir. Ez jî hîn ber destê wê dielimîm. Erê ê geltikî çawa? Ê geltikî awa pian in. Erê. Ana jî te dî didin televîzyonê te dî awa bi Pîj çêdikin a kirkî tinene pîj e. Pîjê awa dirêj e wa diranî wî awan e awa lê dixin. Pê tînin hev awa lê dixistin. Û awî hawî û diya min çêdikir min jî kar dikir min jî bêrî dikir min jî tevn çê yanî min tevnê çêdikir tevnê nexş min çêdikir. Tu jî ji diya xwe dielimî. Ji diya xwe dielimî. Diya min rê min dida dielimîm. Diya min rê min dida digot were bielim ez jî dielimîm. Dayika Eyşan, niha we we kon çêdikir. We çend sala tu konek çêdikir diqedand? Çend sala ma me heftakî de me kon nediya hefte. Kon mesela konê reş mezin we çêdikir. Tamam konê reş me tejo tejo çêdikir me bi heve didirût. Erê mesela we we qasîk biv kon we çi qasîk çêdikir? Kîjan tej perçe ba me wa teja jê derdixist me yekî nû dikirî. Yanî we perçe perçe degiş dikirî? Erê le me perçe perçe degiş dikir. Perçe perçe me bi heve didirût û me dagiş dikir, me ê perçe jê derdixist davêt, me ê nuh dikirî û me em diçû kona, me mal deva dikir, me bar dikir, me û me konê xwe vedigirt, me çît dikuta û me mara xwe dida cî. We çît çawa çê dikirin? Çît jî me bi kevira lê dikirin. Çît yanî berê bi dara wa dibûnan te dî? Erê dar va qamîş ji Swêrekê dikirîn û danîn awa bi kêrê çê dikirin û li hev digirtin qeys dikirin û ew dikirin û me bend dirist. Dihûnan dawiyê Me bend dirist, kevirê awa dirêj me danî û me bend li kevira digerand û me wa kevirana îca dadanî me mesela serê darkî dadanî vira Serê darkî jî dadanî vira stûnê kon. Me wa kevrana li ser stûna dadanî û me ji vir da bend dibir û me ji wê da danî. Me wa du şiv du şiv didan ber hev. Me ji vir da dibir kevir me ji wê da danî û me dikir gol û wa wê gola çêdikir û hîna hene ma televîzyona da derdikeve hene li cem me tun in der. Em îda derneket kona me. Erê me wê çaxê çêdikir em ana îda derneket kona me rakirin tun in li cem me. Bûya wî. Jiyana me bûya wî çû de ana jî ez nizanim. Hûn hûn di kona de mesela hinek dayikê me dibê em di kona diman mesela zivistanê jî. Na zivistanê em ne. Dibê zivistanê jî em di kona de bûn. Zivistanê ê diçûn beriyê di kona de diman. Em ji ciyê xwe nedileqiyan em cîkê de nediçûn. Û zivistanê li gund bûn buharê derdiketin. Em buharê jî hema diçûn ewê derê binya gund. Binya gund. Hûn çi çi qasî di kon de diman? Wela em mehek buhar diçû, me û nîvik buhar diçû em diçû. Diket payîzê nediket payîzê em dihatin. Dihat xaniya. Erê. Dayika Eyşe te got ya em mesela em pir bi dûr neçûn hema me li binya gund kon datanî. Ji bo ku ji xewa kon mesela ji bo ku xewa wê xweş bû, hênik bû nema diketnê. Xewa wê xweş bû, hênik bû. Li xaniya xanî newa xweş bûn, xanî pîs bûn. Kêç çêdibûn, av tune bû. Me diçû ser kaniya dadanî. Beton meton xanî ne beton bû ma giherî bû. Îca demek we kon datanî we binê wî seyand, we çêdikir cî. Na me binê wî tişt ting nedikir. Ax bû. Erê binê wî ax bû. Wa bilind û kort ba me di kola dûz dikir. Av mav me dikişand me lê dikir. Em ser digeriyan dûz dû. Û we ciyê qatix matixê xwe xwe we giş a cîda çêdikir. Ciyê qatixê xwe me kos çêdikir û me li hêşiyê me diwû havîn wexta qatix hewa me dikiya. Me bi meşkê dikiya. Meşk me çêdikir. Meşk we çawa çêdikir, we bi çi çêdikir? Meşk me bi eyara çêdikir. Postê de heywana. Erê. Paşê we mesela em bên we hilanî. Me ceft pê wer dikir, me ew dikir, me pif dikirê, me eş dikir, me lolib dikir. Û me îcarê çaxa me dikire têya dew bike me av tê wer dida wa cefta jê dişuşt û me têya dew dike. Em nîvê şevê de radibûn. Histêwrka sibê a ewilî lê diket em radibûn. Radibûn Em em bi histêwrka radibûn. Saet meet tune bû. Fenana ka saet tune bû. We dest bi kilana dew dikir. Mesela em bên we rûn hilanî danî we îja we ji bo firotanê ji bo xwarinê. Ji me zêde hewa me difirot. Ji me zêde hewa me difirot tune wa vîta tune û me dikir hîza me dixwar zivistanê. Rûnê ku we ji bo xwe hiltanî we çawa hiltanî we mesela we ji bo xera nebe we çi dikir? Me diheland me dida ser êr me diheland me xwê pê wer dikir û me da diniziland me ji hev digirt û me kefa wî ser re digirt û me rûnê zelal me berra fera dida û me dawiyê car di av berra nav wê dewjinê dida me jê re digot dewjin û me dikila. Me car di ser wê dewjinê re digirt me car diheland me çîçik arvan ya çîçik bulxur ya çîçik nan me davêt nav pê diqijilî pê ji hev derdiket. Mewya jî ji xwe re, mewya nedikir hîza, mewya ji xwe re dida ber destê xwe. Me dikir şîva me dixwar. Ê ku we dikir hîza we dihişt kengî? Ê me dikir hîza me di fera de top dikir, me hîzê xwe çê dikir û me bi re hîza dida û dima zivistanê. Dima heta buharê. Me du sê hîz hildanîn ma. Du sê hîz we danîn mesele di zîvirî salê? Erê di zivirî heta buharê. Heya buharê. Buharê car di we dikila, dest rûn derdiket, tişt derdiket. Ji me zêde hewa jî me difirot. Me çortan çêdikir difirot. Me çortanî çêdikir, me gêrmiya keşke çêdikir. Da xweş bû. Nexweşî û êş wa tune bûn. Ana gi tiştê hormonlî, gi milet gişî nexweş e. Qansêr ji her tiştî bêtir bûyî, ji her nexweşiyê bêtir bûyî. Ji çi yî? Ji tiştê hormonlî yî. Firingî hormon e, her tişt hormon e. Berê me toximê firingiyê me ji firingiyê hildanî. Me ew dikir. Ana jê nayelanî. Ana ka îca ê ê hazir derketine ji Erê ê hazir derketine gib îlacayî û gib ewkayî gib gubreyî. Dayika Eyşe dema tu behsa wê demê dikî mesele zarokê te jî hûr bûn û te heqa vî karî jî kirî. Lê zarokê me jî hûr bû me jî pir zehmet dî. Ne zehmet dî ema car di jî zehmet zehmeta wê bîle xweş bû ne. Ê xweş bû. Me re ciwan bû wê demê. Ê me re ciwan bû, ji me re dihat, me re kanî û bikira. Bi me re xweş bû. Ana ji me nayê, em îda nika bikin. Her tişt rehet bûye û ji me nayê. Gerçî em bêjin çawa rehet bûye, niha jî ne rehet e. Niha jî cer di tu kar dike mesela em bibin. Ê em dikin de em ê fena berê nika bikin. Karê berê em nika bikin. Çog dêşin û em nexweş in, pî dêşi û serî dêşi û em nika karê berê bikin. Ma em ji ku karê berê dikin? Wê demê palî falan jî hebû. We palî û tişî dikirin? Palî hebû me bi desta dikir. We diçinî yanî bi desta diçinî. Paliya çi bû? Genim, ce, nok. Her tişt. Nîsk, no. He, nîsk. Kê çi bajota. Gi bi qirimê diçinîn, bi desta me top dikir, me tirmix dikir. Em tê dibeecîn. Ana jî rehet bûyî. Gi bûyî bi xwe tê çinîn, bi xwe tê hundir vala dibi. Em îda nakin. Hema. La yanî ê me erd tune em nakin a. Hema tehma, tehma ê berê ê niha tune yê. Ne nan heye, ne bulxur heye, ne. Heye, eynî me heye. Car di tehma yê milet têr e. Her tiştî milet dixwe loma tu rociyê digirê tu birçî dibê. Bîna bulxur car tune, mere nan lê dixwe car bîna nan tune. Bîna her tiştî heye. Bîn natî bir. Hema ne wek a berê ye ez ser bibêjim. Ne wek bîna berê ye. Ez nizanim, ez zanim ana milet têr e. Milet her tiştî dixwe û milet wê tehm di tişta nemaye. Hema tehm tê heye, çer tehm tê tune ma. Erê car di gib bi gubreyî û bi îlacayî û bi niza bi çî û gibûya wî ya. Ê berê va tiştana tune û. Berê kalê min bi ga co dikir, bi desta jî palî dikir, bi ga jî hol dikir. Em jî diçûn holê. Dayika Eyşan, niha te te got em hîz çêdikin. Erê. Niha em hatin te te got me îro me hîz çêdikir. Erê min got. Te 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 çawa te hîz çawa çêdikir? Ê çawa me ewilî me dims kirî, me wa dimsa rêj kir û me îcarê dims keran, Dimsê bi çekem em ê îca wî dimsa têkinê, em ê hingilî wî girê de, qula wî girê de û em ê îca rûn têkinê. Wa dimsî em ê têkê, wa dimsayê. Pêşî dimsê tê dihêlin? Erê, wa dimsayê rokê tê durya tê de bimîne û em ê îca rê ewkê têkê, em ê îca rê rûn têkê. Em ê rûn dims tev ev ku em ê têkê. Ê baş e dayika Eyşan gelek spasiya te dikim mala te ava be. Sax be. Gelekî sax be. Sax be Xwedê ji te razî be.